Belê Hêvîdar Dembaş enî wekî te got ji vî alî ve jî rewş wisa ye. Rojeva him medyaya Tirkiye bi tevahî him jî ya welatiyan êdî bi temamî qulûpiye ser mijara hilbijartinan. Her ku hilbijartin nêzik dibin û rojek nêzîkî hilbijartinan jî dibin, zimanê siyasetmedaran tund dibe, gotar hişk dibin her wiha ragihiştiyên li hemberî hev jî berztir dibin. Di vê navberê de danûstandin û gotûbêjên partiyên opozisyonê jî berdewam dike ji bo namzetekî hevpar yan jî ji bo namzetê her partiyekî. Di vê çerçoveyê de doh Serokê CHP'ê Kiliçdaroglu li gel Serokê Saadetê Temel Qeremollaoglu civiya di encama wê civînê de jî daxuyaniyek ragihandin. Nîşane hene ku ewana gihiştine hemahengiyekî ku Li ser namzetekî hevpar li hev bikin di heman çerçoveyê de îro Karamollaoğlu li gel Meral Akşener dicive, ew ê sibê jî Karamollaoğlu li gel Abdullah Gül bicive Serokkomarê yanzdemîn ê Tirkiyê navê wî ji bo namzetê hevpar ê hemû opozisyona Tirkiyê derbas dibe. Em dikarin bibêjin ku Partiya Saadetê ku partiyeke li dervayî parlamento û biçûk e jî di vê hilbijartinê de bûye partiyeke krîtîk, hemû gotûbêj jî li ser wê yekê têne kirin. Li aliyê din ragêşiya di navbeyna Bereya Cumhur, akp, CHP û opozisyonê de jî berz bû bi taybetî doh li parlamentoya Tirkiyê bi beşdariya Serokkomarê Tirkiyê ragêşiyeke nû derket. Doh damezrandina parlamentoya Tirkiyeyê bû. Erdogan li derê gotareke tund pêşkêş kir û transfera parlamenterên CHP'yê ji bo nava Îyî Partiyê jî rexne kir. Manşetên rojnameyan jî em bibêjin beşek li ser vê beşek jî li ser hilbijartinan e. Rojnameya Sabah em ê pê dest pê bikin dibêje ji yani bûyereke tirsnak e, tirsnaktir e ji Güneş Motelê Serokkomar Erdogan ji bo ku CHP 15 parlamenter transferî Îyî Partiyê kirin bertekên tund nîşan da. Erdogan got ewa ji bûyera Güneş Motelê jî tirsnaktir e. Rojnameya Sözcü dibêje her partiyek ew ê kandîtê xwe, namzetê xwe nîşan bide lê ji bo hilbijartina parlamenteran jî wê tifaq pêk were. Dibêje opozîsyon li ser vê modelê nîqaşan dike. CHP, İyi Partî û Saadet wê her yek namzetê xwe nîşan bide. Lê ji bo tora duyemîn jî ew ê li ser navekî li hev bikin. Ji bo hilbijartina parlamenteran jî wê di nava wan de hemahengî hebe. Rojnameya Milliyet jî li ser gotara Erdogan rawestiye, ew jî dibêje kareseta rasteqîn. Serokkomar Erdogan bûyera Güneş Motel bi bîr xist û da zanîn ku Transferkirina parlamenterên CHP'ê bo nava Îyî Partiyê karesateke rasteqîn e gotiye parlamentoya me tu caran neketibû vê rewşê ewa rezaleteke wê di 24 Hezîranê de jî xelk bersiva vê yekê bide. Rojnameya Posta jî li ser rojeva hilbijartinan manşeta xwe daniye ew jî dibêje Derdor gelekî germ bû. Dibêje transferbûna 15 parlamenterên CHP'yê bo nava Îyî Partiyê ku kulîs di nava liv û tevgerê de hiştin berdewam dike. Ji bo stratejiya opozisyona ya 24 Hezîranê jî dibêje senaryoyên cihê li holê ne. Rojname Yenî Şafaq do îdayek anîbû rojevê ku Serokê CHP'yê stratejiya xwe ya hilbijartinan Ji kuryeyekî, ji qasidekî werdigire, îro ew dûmahî careke din kiriye manşet, dibêje gelo ew kurye gulek be. Dibêje Serokê CHP Kiliçdaroglu stratejiya xwe ya 24 Hezîranê ji kuryeyekî distîne ku navê wê Tayyîbe Gulek e û ew keça Qasim Gulek e. Qasim Gulek kî ye? Qasim Gulek jî dibê ew kes e ku pêwendiyên FETÖ û Amerîkayê pêk anîne. Dibêje Serokê CHP Meral li gel Meral Akşener pêşî li mala Gulek niha niha dema pêşkêşkirina nûçeyên aborî ye Rawîn. Hevkarê min Mihemed li vê derê amade ye. Mihemed Dembaş. Silav li te. Silav li te jî lê beriya ku tu dest pê bikî em ê careke din vegerin Stenbolê bira Rawîn ji me re manşetên rojnameyên ku maye jî bibêje. Kerem ke Rawîn. Manşet pir in ez dizanim dem nama hêvîdar ez naxwazim dema Mihemed jî bixwim ez tiştekî din bêjim HDP navê du namzetan derbas dibe ser HDP'ê tê gotin ku HDP amadekariya wê yekê dike ku 20 parlamenterên xwe ji bo partiya DBP'ê bişîne ku ew jî li parlamentoyê koma xwe ava bikin û du namzet li ser partî her du partiyan bêne nîşandan. Yek namzetê DBP'ê yek jî yê HDP'ê. Sedema vê çi ye? ye? Tê gotin ku hdp beşek di nava HDP'ê de dixwaze Demîrtaş weke namzet nîşan bidin lê egerî heye ku Demîrtaş ceza bixwe li hemberî vê yekê ji ku hdp bê namzet nemîne dibêjin wê li ser navê DBP'ê jî kesekî din bête nîşandan lê hdp jî ragihandiye ku eger Abdullah Gül bibe namzet Egerî heye ku ew piştgiriya wî bikin. Li ser hemû rojnameyê jî em dikarin bêjin ku mijara tifaq, hewlên tifaqê û rojeva hilbijartinan bi berfirehî cih digire. Em bêjin ji Stenbolê ew qas û dem baş hêvîdar.